Yanî ez dixwazim pêşî dest pê bikim çima me ev dîdarî çêkir bi rastî. Me dît ku di sedsala 21ê de nihaka gelek guhertin di Rojhilata Navîn bi taybet diçê dibin. Gelê me miletê Kurd nihaka li hemberî ezmûnek gelekî hesas e, gelekî hestiyar e. Yanî bi rastî li hemberî hebûn û tunebûna xwe ye. Em dibînin tevlî wilo jî dîsa ev nakokiyên Kurda, Kurd du Kurd nikarin bi hevdûr rûnên. Yanî me wek navend me ji xwe pirsî çima ev Kurd? Me got em ê dîroka Kurdî kevin ji aliyê êla û eşîra heta ku gihan aliyê îdeolojîk. Ji bo ku em bêjin bina encama wa nakokiyên ku bi sedê sala çêbûne ev e. Kê ew encam kê ew nakokî wek dibêje tev didan, kê texziye dikirin, kê gur dikirin heta roja îro. Ev yek ji sebebê bû wek dibêje me li zingilê metirsiyê xist. Me got haş xwe hebin ji ber ev sedsaliya hanê mumkin e nema dubare bibe. Hege dubare bibe jî belkî wî wextî neviyên me nikaribin wek vê derfeta hanê bi dest wakeve. Me xwest ku bi rastî me her kes me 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 şand ji ware. Heme alî, heme hem saziyên civaka sivîl, partî, rewşenbîr, hunermend, her kesê ku me dît wek dê eleqedar bi bi vê mesela hanê re. Niha îro me pêk anî mêvan heta dibê bes hebûn ji derve, ji hindir hebûn. Mixabin hin hebûn jî nehatin, ew jî kêfa xwe ne yanî ew jî ew jî vedigerin mesela nakokiyê Kurdî. Mixabin cê mixabiniyê ye. Di do her sî mijarên me yanî sê sê mijar bûn, sê beş bûn. Yek jê wek wek planjokê li ser nakokiyên Kurdî di sed salî de di ji hema bêj şoreşa Şêx Seîd me dest pê kirî heta roja îro û va nakokiya çi kir heta ku Tişt cê dîsa cê mixabûniyê ye ku giha hedê xwînê di nav Kurda de. Ev bû me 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 ev beşê xwe de yê yekemîn bû me me lêkolînik jî me derbarê wêna de pêşkêş kir. Beşê di duwa ser mesela roja niha rojeva me ya îro hem guhertin û hem siyasetên navnetewî û bandora wan a li Rojavayê Kurdistan li Kurdistan bi giştî. Yanî ev dîdara hanê ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistan bû, me Kurdistanî çêkir. Ji bo wilo jî beşdarên me wek we dît ji hemû perçeyên Kurdistanê hebûn. Ya sêyemîn me got bera wek çareserî çi ye û pêşniyar çi ne. Niha heta radakê em jê razî ne, tevlî ku hin kêmasiyê me yê teknîkî hebûn û gelek mêvanên giranbiha bi rastî hebûn nikarîbûn beşdar bibin. Saeta man û meselên teknîkî bûn sebeb ku nikarîbûn. Yani mesela ne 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 veşartiye hevalên me dostên me ê ne kesê hazir nebûn mixabin. Heta doh jî em war diaxivîn digotin ehlen we sehlen ev tiştekî baş e em ê bên ji nişkê ve nehatin. Yani hin hin kesên nêzîkîn wa rewşenbîrînî wana jî hatin cê hurmetê bûn vê dekê. Yani ew mişkile li ba wa ye ez nizanim çi ye. Gelek pêşniyar hatin lê ez dikarim bêjim du nuqtê sereke tê dihatin gotin û evna gelkî pêwîst bûn û gelkî giran bûn, gelkî kwîr bûn. Yek jê mesela netewî yanî çi fikra te hebe, çi îdeolojiya te hebe, bera hebe ev yek gerek di bin ezmankî, di bin sîwanik netewî de Kurd bigihên hev. Tevlî xîlafatê wa, tevlî wana deynin alîkî di vê sîwanê de bin yek. Di du mesela ku hermandina şerê Kurdî Kurdî. Yani Kurd gerek Kurd nekuje. Yani ev bi giştî di di her du xala de hatin xuyanî kirin. Em wek navenda Rojavayê lêkolînên stratejîk heme ev nerînên ku hatin gotin, heme pêşniyarên ku bûn, çi ji aliyê çareseriyê ve be, çi ji aliyê rexna ve be, em ê gişa kom bikin niha, em ê wek raporek dirêj di navendê de em ê li ser kar bikin û em ê karibin bigihînin miletê xwe yan jî bigihîn cihê ku tê xwestin bigihîne.